Gazetede gelen komutanı Sipan Hemo, Şeyh Masud ve Eşrefiye dönük saldırıların perde arkasını anlattı. Saldırı öncesinde Şam'da yapılan görüşmeler, bu görüşmelere müdahale edilmesi Şeyh Masud ve Eşrefiye saldırılarıyla ne amaçlandığına dair çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Saldırı ardından her iki mahalle için arabulucu güçlerin garantörlüğünde bir anlaşmaya vardıklarını da ekledi. Verilen sözlerin tutulmasını bekliyoruz dedi. Kasede Genel Komutanlık üyesi Sipan Hemo, Ronay TV'de katıldığı programda Suriye hükümetiyle yapılan görüşmeleri ve Şeyh Mahsud'daki son durumu değerlendirdi. Sürecin nasıl geliştiğine dair tanıklıklarını paylaştı, çarpıcı tespitlerde bulundu. Yê rastî di çerşefa li hevkirina ê li ser esasê îtîfaqê dehê Azarê de ji bona Qesedê beşdarî artêşa Sûriyê bibe hinek sîxetên ê erênî hatibîn çêkirin û ev jî hêzên navnetewî tê de hebûn, hêzên tehelûfê tê de hebûn. Heta wana navberkarî dikirin wan amade dikirin, sîxetekî wan amade kiribûn û ji her du aliyê ve jî ev sîxete hatibî erêkirin. Yani em çûn bêguman li ev hevdîtin bi Wezîr Ebû Qesre re hate çêkirin û ev civîna destpêkê ê bi Ebû Qesre re dihate meşandin gelek erênî bû. Yani wana jî ji ber ku ev sîxetê hêzên navnetewî de bîn avakirin, berê em biçin civînê him ji alî we ve hatiye erêkirin him alî me ve hatibe erêkirin. Ji bo wê pir tiştekî tenequdekî cidî û derê de tune bû û heta hêzên navdewletî gotin gerekî ev tefehuma bê ewkirin yanî bê ragihandin yanî. Sipan Hemo tam bu esnada toplantıya bir müdahalenin gerçekleştiğini söyledi. Yani ez ê navî li derê nebêjim, raydarek din ê dewletê ket û hundir de û rewş nirêkî hinek tişt aram e û hinek lihevkirin çêdibe. Hemû berpirsiyarê îstixbaratê wezîrê parastinê xwe re bir bir xurfekî din û bi encam bo derketin orte de gotin kê em niha nikon ti daxuyana bidin. Çi daxuyanî dernakevin û em bêlin demekî din. Em bêlin heft heştî mehê gotin yanî. Sipan Hemo, olan bitende bir tuhaflık sezdiklerini, yeni bir komployla karşı karşıya kalacaklarını tahmin ettiklerini söyledi. Bu toplantının ardından da Şeyh Mahsud ve Eşrefiye saldırıların başladığına işaret etti. Sipan Hemo, her iki mahalle meclisinin direniş kararı aldıklarını, kasede olarak bu karara saygı duyduklarını ve sahiplendiklerini söyledi. Meclisa Meclisa Şeyh Mahsud ê her du taxên Şeyh Mahsud Eşrefiye ragihandin gotin em ê li ber xwe bidin, li hemberî êrişa em ê ber xwe bidin. Ême di vê helwestê de wek û qesed ji bilî ki em bi vê daxuyaniyê re bisekinin û em dest de alîkar bin em me nekorî helwestekî dî bigirtiba. Em gerek pê re bin yanî. Sipan Hemo, Kasede'nin neden müdahale etmediğine dönük eleştirilere de yanıt verdi. Mesele bu mahallelerle sınırlı değildi. Çok yönlü hesaplar vardı. Saldırı içeriden değil dışarıdan planlandı ve yapıldı dedi. Darbe mekaniği imasında bulundu. Hinek rayedarên dewletên cudatir hatin çûn Şamê. Ji wan re gotin gotin em bi we re ne, bi hemû tiştê bi we re ne û her alîkarî em ê ji bo we bikin. Yani piştgirî ji derve wergirtin. Ji derve ve girtin, ji wan re gotin em ê bi we re bin û her wisa li ser çapemenî xwe jî ragihandin îlanê şer kirin li hemberî Şêx Mesûd Eşrefî. Sipan Hemo saldırının Türkiye'ye ait silahlarla yürütüldüğü bilgisini de paylaştı. Me nedikarî ji vê zêdetir bikiriba, bêguman em vê yekî dinirxînin. Kêmanî me hene, em kêmanî xwe qebûl dikin. Di vê xusûsiyê de bertekên û rexneyên gelên Şêx Mesûd û Eşrefî û gelên Efrînê di cihê xwe de ne. Yanî em ji bo wana çi bêjin jî kêm in. Em ê bi xwe vê rewşê di nav xwe de binirxînin û rexnedayînê wê jî pêş bixînin, bidin kirin. Lê hema carna hinek destwerdan jî dihêlin kî hinek zehmetî dîtir bi xwe re bînin werin. Ya min gava dî mînakê dewletekî derve de ji bona hikûmeta veguhêz ê Şamê piştgirî kir lê xwe îlan nekir. Ema tê de bû. Yanî ez li vê derê bi şêwazekî aşkere bêjim, dronên li ser Şêx Mexsûd, teyrên keşfê li ser Şêx Mexsûd û bîsên li Şêx Mexsûd didan, tang û panzerên li Şêx Mexsûd didan hemûyê dewleta Tirkiyê bûn. Tevayî aîdê wan bûn. Ema xwe ranegihand. Yanî carna destwerdan û tê de cî girtin. İlle ragihandin jî jê re ne pêwîst e yanî. Şêx Maksûd ve Eşrefiye'de varılan ateşkes sonrası sürecin nasıl yürüyeceğine ilişkin de konuştu. Mahallenin güvenliğinin sağlanması konusunda bir anlaşmaya varıldığını, aracı güçlerden bu anlaşmada verilen sözlere sahip çıkılmasını beklediklerini söyledi.